Salvegera yekem a koçberkirina xelkê Efrînê yên ku li herêma Şehbayê girêdayî gundewarên Bakurê Helebê bi cih bûbûn derbas dibe. Ev koçberkirin ku ji aliyê çeteyên dijmirovahiyê di çarçoveya operasyona bi navê Şefeqa Azadiyê de pêk hat. Piştî operasyonên bi navê Şaxa Zeytûnê ku bi hezaran şêniyên Efrînî ji malên xwe koçber kirin, dar û kevir li Efrîn şewitandin û bi hezaran xelkên Efrînê revandin û kuştin. Wan bê sînor û li ber çavên cîhanê hemû berhemên axa Efrîn talan kirin û dizîn. Piştî 58 rojan berxwedanî bi hezaran xelkê Efrînê ji herêma xwe koçber bûn û li herêma Şehba bi cih bûn. Ji ber ku biryara wan ew bû ku berxwedanê bidomînin û tiştê herî giranbuha ji bo jiyanek azad û bi rûmet û vegera ser xaka Efrînê wê feda bikin. Lê piştî heft salan berxwedanî û tevî hemû zehmetiyên ku li herêma Şehbayê dikişandin, ji dorpêçkirin û hedefgirtin, hedefgirtina rojane ya ku ji aliyê çeteyên dewleta dagirker a Tirkiyê li ser herêma Şehbayê dihat meşandin. Lê gelê Efrînê jiyana xwe li ser bingeha berxwedaniya ji bo vegera Efrînê li herêma Şehba domand. Lê belê di encama piştgiriya dewleta Tirk a dagirker û faşîst ji çeteyên xwe firot re weke Emşet, Hemzat û Sultan Murad, koçberiya duyemîn a gelê Efrînê û Şehbayê ji herêma Şehbayê ber bi rojhilata Firatê pêk hat. Ji ber vê yekê em van kiryarên ku digihêjin asta sûcên dij mirovahiyê bi tundî şermezar dikin yên ku ji hêla komên ku niha di bin ala Wezareta Parastinê de li Efrîn û Şehbayê tev digerin pêk hatin. Em daxwaz dikin ku rayedarên Şamê tedbîr û biryarên lezgîn bigirin da ku berpirsên van kiryaran hesab bidin û vegerandina mal û milkên koçberan û vegerandina wan ser xaka Efrînê. Her wiha em bang li gelê xwe dikin ji bo vegera girsayî li herêma Efrînê xwe bi rêxistin bikin û mafên xwe yê rewa yê jiyanê bi rûmet û ewlehî li ser axa xwe bi dest bixin. Em teqez dikin ku riya herî baş ji bo çareserkirina pirsgirêka koçberan bi awayekî dadperwer û domdar bi cih anîna peymana dehî Adarê dehî Adarê ye ku vegera koçberan û misogerkirina parastina wan destnîşan dike û rê dide xelkê herêma ku bajar û bajarokên xwe li gorî prensîbên demokrasiyê herêmî bi rê ve bibin. Meclîsa Koçberiyên Efrîn û Şehba yê Qamişlo, Kombenda Efrîn a Civakî di dî 12 2025 de Bijî berxwedaniya Efrîn û Şehba, Bijî berxwedaniya Rojava, Bijî berxwedaniya Qesedê.